نگارکشی فەرەنسی سایپێ گو نیگارên mezin li ser rûyê erdê çê dike. Dê roja înê de berhema xwe ya dawî li pêşê birca îvil de pêşandan. Ev berhema ji bo piştgirtiya rêxistina SOS Medîteranî a alîkariya penaberan e. Hunermendê boyaxa xuristî bi kar anî dago ziyanê negîne erdê û berhemeke pir mezin a firandê destên hevgirtî lê bexçên Champs de Mars. Berhemên min civakîne bêhtirî ku siyasî bin. Lêbelê li gorî hizra min em gihîştine qonaxekê di dîrokê de ku beşek ji civakê deriyên xwe li xwe girtine. Ez bawerim ku dest di dest de be em ê karibin zora vê kêşeyê bibin. Navê vê projeyê li paş dîwaran e. Mezinbûna wê 15,000 metr çarkoçe ye. Bê dirêjaya 600 metrî rûyê erdê nixumandiye. Ji ber dirêjbûna gihayê û serdana geştyaran wê ev proje di nava çend rojan de ji ser rûyê erdê wenda be. Lêbelê Saypê xwe amade kiriye got proja xwe bigihîne 20 bajarên cîhanê. Mîna Cinêv, Berlîn, Buenos Aires, London, New York û hin bajarên din. Ev xortê sî salî goberê berdestgê textor bû biryar da got xwevala bike ji hunera xwe re û niha ew yek ji hunermendê herî bandor e li gorî kovara Forbes. Man Ehmed, Dengê Amerîka.